پەکەکی هەموو تەبگێرên Kurdî بەکرێگirtiyên dagirkeran dibîne. Aras her ji destpêka damezranan vê partiyê taniha damezrandin û werara vê partiyê dikeve bin gelek gumanan. Ji ber ku bera ku Öcalan rêxistinê ava bike, hevjîna wê bi navê Kesîrê Yıldırım geça kesekî bû ku nêzîkatiyekî bêsnûr di gel saziya îstixbarata Tirkiyê mîtî hebû. Her wiha peywandiyekî bêguman di gel hevalekî nêzîkî Öcalan bi navê pîlot yanî Necatî Kayar hebû. Ger ev babeta vê nivîsînê jî nebe, lê belê fireh mirov ciratir lêkolîn li ser bike. Paş salên heftiya li sedeya raborî da an ku di destpêka damezrandina PKK da nêzîkatiyekê bêsnûr ji aliyê hest û suzan da di navbera gelê Kurda hebû. Bi taybetî li hember bizavên rigarîxwazên Kurdistana Başûr bi serkirdatiya General Mela Mustafa Barzanî. Ev nêzîkatî kartêkirina bizavên rizgarîxwaz ên Başûr li ser navçeyên Botan û Hekkarî de hebû û ev yek li gor aydolojiya PKK tiştekî xirab bû ji bo pêşeroja wê. Li Bakurê Kurdistanê gelek rêxistin û bizavên Kurdî hebûne. Wekî de dekade an ku rêxistina şoreşgerên Bakurê Kurdistanê her wiha bizavên Kokawa ala rizgarî û gelek bizav û rêxistinên din. Lê di dîroka PKK da bi tu awayekê PKK dampêdan bi wan bizav û rêxistinên Kurdî nekir. Carna ev bizav û rêxistine bi kevneperest û feodalî bi nav dikirin. Carna bi kirêgirtiyê ên dewletên istîmarî. Rast e di vê demê da pitir ji her demekê din dîroka PKK da vê partiyê pitir ji her demekê din navê Kurdistanê aniye. Lêberê yekemîn gulleya PKK teqandî li hember kesekî Kurd bi navê Mihemed Celal Bucak bûye û ew kes bi giranayî birîndar kir û hejmareke hevalên wî kuştin. Ew yek li demekê da bû ku Kurdistana Bakûra pir bû ji serbaz û saz û dam û dezgahên dewleta dagirkera Tirkiye. Tevgir û partiyên Kurdî û PKK. Ev yek siyasetekê ku taniha PKK berdewam dike her çend de baş dizane û baş dibîne ku hêzên rejima dagirker li her cihekî û li her parçekî Kurdistanê da hene. Lê belê dihên û bahaneyan bi başûrê welat digirin û şerê xwe ê çekdarî aniye ser axa taka parçeya azada Kurdistanê. Bi vê siyasetê carna daxwaza girtina ser konsolosgeriya Tirkiye li hewlêra paytext dike. Carna bi bahaneya hebûna hem baregahên serbazî ên dewleta Tirkiye li başûr ku bi rêkeftineke navdewletî bera Iraq û Tirkiyeyê li salên heştêyan de hatî îmzakirin çalakiyên partîzanî encam dide. Her wekî tu serbaz yan jî bingeheke serbazî a dewleta Tirk li ser axa Bakurê Kurdistanê de nebe. Ji xwe her ev yek bi xwe çendîn guman û pirsan ji bo kesên jîr dirist dike. Rêxistin yan bizav yan partiyê Kurdî tuneyê ku PKK şerpê nefiroşti be û şer di gel da nekiribît. Mezantirîn parta Kurdistanê ku PKK hevpeymanî di gel da danabît parta yenekê ye. Lê belê sererray hevpeymaniya di gel vê partî da her tim hewildayiyê vê partiyê di qada siyasiya Kurdistanê da winda biket û ji ber ku PKK bi xwe bi tenê bi partî û xwedê rastî dibîne. PKK bi çî rêgelê Kurd dixapand. PKK tu carekê kuştina Kurdan li ser xwe nakiriye mal û ji ber ku her dema pîlana kuştina kesekî Kurd dirêje pêş de rewşa aydolojiya pêdivî bo durist dike û paşê çalakiya kuştinê pêketîne. Bi vê yekê şiye taniha rastiye ji hejmarekê herî zêde a gelê Kurd winda bike. Ji bo îspatkirina vê axaftinê em ê mînakekê zîndî baz bikin ev jî kuştina Ferîd Ozon, serokê rêxistina Kawa ye. Ferîd Ozon endamê serkirdatiya de Dekatê ji malbata nivîser Mihemed Ozon e. Ferîd Ozon 3 salan tê zîndan kirin. Pişî serbest dihêt berdan ji de Dekatê cuda dibe û partiya dengê Kawa ava dike. Ku ev parta a nêzîkî General Mustafa Barzanî bû. Nafatê hozanvan bû û gelek hozan bi pêşmergên Kurdistanê nivîsandine. Her wiha dixwast navçeya sîvereka ser bi parêzgeha Orfa wekî senter wergire. Xelk li vê derê pir şeydayê Ferîd Ozon dibin. Bi taybetî piştî ku partiya ava dike. PKK fam dike ku hebûna kesekî bi vê awayî wê we xeteriyê li ser pêşê roja wê dirist bike. Lewra bi rengekî zor dûr ji mirovatiyê PKK Ferîd Ozon dikuje. Lê bi tu awayekî vê kuştinê li ser xwe nahesibîne. Belku dide ragihandin ku Ferîd Ozon ji aliyê eşîreta Bucak hatiye kuştinê. Merama PKK ji vê yekê ew bû ku cepheyekê şer di gel vê eşîrê dirist biket û bi vê yekê bikare gelê Kurdî deverê li xwe kom biket. Piştîborîna çendîn salan li ser vê pirsê tu kesekê rastiya kuştina Ferîd Ozon bi destê PKK nezanî. Lê belê piştî yek ji serkirdên PKK ên wê demê dihête desteserkirin ji aliyê dewletê ve. Bi zelalî di dampêdanên xwe da her tiştî eşkere diket û dibêje. Me PKK ev çalakê pêkanî bû. Babetên bêniyên pêngeha darka mazî wê behsa qonaq bi qonaxa xebata tarî a PKK bike. Ji dola beqa ta hatina Şengalê.